li Bakurê Sûriyê pirsa girtîgehên Daişê metirsiyeke goher dem derbas dibe aloztir dibe. Ev der nexweşxaneya girtîgehekê ye. Got 305 birîndarên şerê dawî li Baxozê birîndar bûne li vê derê tên de dermankirin. Lêrin Silêmanî Hemwelatiyê Amerîkî ye. Dibêje ku ew ji bo kêfxweşiya xwe tevlî Daişê bûye. Hemwelatiyê Amerîkî li gel hevjîn û du zarokên xwe ji Amerîkayê ber bi Kanadayê veçûne û beriya godiriya Tirkî derbasî Sûrî bibe. Lêrî Silêmanî erê kir got ji bo dengê Amerîka biaxive. After I was guided, I started praying. I became religious. Piştî ku wan rê kire ber min dest bi rahênanê kir û bûme ayîndar û min wê demê guhdarîya axaftinên Ebûbekir Bexdadî kir. Wî got wan pêwîstî bi endizyar û pizîşkan heye û misilman dikarin koç bikin. Min jî koç kir û ez tevlî dewleta Îslamî bûm. Ez li gel hevjîna xwe û du zarokên xwe hatim. Ev yek ji girtîgehan e got 12,000 Daişiyên di şerê dawî li Baxozê tê de hatine girtin. Li vê girtîgehê 5,000 Daişî hene. Ji 5 û 4 welatan e. Rêveberiya xweser doza dadgeheke navnetewî li ser xaka Bakurê Sûriyê dike. Lê heya wek vê demê ev daxwast pêk nehatiye. Abdulhamîd el-Medyûm Hemwelatiyê Amerîkî ye. Niha 23 salî ye. Du caran zewîc ye. El-Medyûm qebûl kir got li gel dengê Amerîka biaxive. Dibêje got daxwaza wî tenê caran wisa hevjîn û her du zarokên xwe nas bike. For my American government, I only have one message. I want to know where my kids are. من نامەیەک ji bo hikûmeta Amerîkî heye. Ez dixwazim bizanibim ku zarokên min li ku ne. Tiştekî pir sade ye. Roja îro xema min ne ezim û ne jî tiştekî din e. Jina min li Baxozê hate kuştin û her du kurên min bi zindanê ji min hatin standin. Ez tune dixwazim bizanibim ku ew li ku ne. Çi bi min dikin bila bikin. Ez tune dixwazim bizanim ku zarokên min silamet in. I want to know where my kids are and I want to know that they're safe. That's all I ask from them. Li vê zindanê Hemwelatiyê Sûrî jî hene. Li gorî girtiyan got ev bêtirî 10 mehin ta niha lê pirsîn bi wan re nehatiye kirin. Li gorî Hesedê got ev yek ji encama hejmara mezin ya girtiyan e. حتى الآن نحن ما حدا طلبنا لا لتحقيق. تا نها tu kes lê pirsîn bi me re nekiriye. Em girtîne û em nizanîn ji bo çi. Rêjeya metirsiya reva girtiyên Daişê bi êrişa Tirkî li ser Bakurê Sûriyê bilindtir bûye. Li gorî hêzên Sûriya Dîmokratîk got wan tedbîrên ewlekariyê nû girtine. Hejmara mezin ya girtiyan û mercên ewlekariyê û bicîhkirin û dermankirin û dadgehkirina wan li gorî Hesedê got erkekî navnetewî ye. Lê heya wek vê demê welatên cîhanê çavê xwe ji vê rewşa girtiyên Daişê digire. Zana Umer dengê Amerîka ji girtîgeheke Daişê li herêma Hesekê.